Silav û rêz bînerên hêja. Me li vîdyoya pêştir de bas ji çawatiya berhemanîna lastîkan kir û niha li berdewamiya vê yekê de kompaniya ku li berhemanîna wan de rola bingehîn hebû, bi awayekê giştî dê bo we bas bikin. Hêvîdar in li vê belgefîlmê de mijar an babetên balkêş bo we hebin. Harvey Ducros kompaniya xwe bi kar xist û ne bi tenê li Brîtanya, belku bo hemû cîhanê lastîk hinarde kir. Bi taybet bo Hindistanê ku hem li destê Brîtanyayê de bû û hem gelek kesan duçerxe hebûn. Her li wan deman de li Fransê kesek ê bi navê Edward Michelin îdîa Dunlop hilgirt û li ser vê xebitî ku bikare lastîkên baştir berhem bîne. Lê kompaniya Dunlop bi tenê bi ceribandin û pêşîneya şeş salan êdî bibû kompaniyeke cîhanî. Lewma li sala 1896 ê de kompaniyekê serdana Dunlop kir û pêşniyar bi wî dan ku 20 li seda pişka xwe bifiroşe wan. Û Dunlop li hember vê pêşniyarê de daxwaza sê milyon pound kir ku wan ew pejirand û pişka vî kirîn ku bi dirafê îro dibe 400 milyon pound. Kompaniyek ku bi tenê şeş sal ji vekirinê ve derbas bibû, bi tenê 20 li seda vê bi vê nirxê hate firotin. Çimkî berhema vê kompaniyê bazareke berfireh li cîhanê hebû. Heta vê serdemê jî ti basek ji maşîn û lastîkên maşînan çinebû û bi tenê ew bo duçerxeyan bû. Kesê ku pişka Dunlop kirîbû, pişka wî li bazara borsê de danî û bo 5 milyon pound nirx li ser danî û 300 hezar pound wek rişve bi rojnamevanan da ku propagandayê bo berhema vî bikin. Her çiqas ku vê demê ew kareke neyasayî dihate hesêb, lê ti yasayek bo qedexeya wî karî nebû. Bi sedema propagandaya rojnamevanan yek milyon û 700 hezar pound qazanç kir. Bazara çêkirina lastîkan gelek germ bûbû û madeya bingehîna vê jî kauço bû ku zêdetir li Kongoyê de dihate berhemanîn. Xelkê Kongoyê bi tevahî ji aliyê împaratorê Otrîşê Leopoldê Duyem ve bi vê sedemê wek kole bi kar dianîn û her koleyekê jî ku nedixebitî destê wî dibirî ku li hinek belgefîlman de bas ji cinayetên wî împaratorî hatiye kirin. Dunlop bû sedem ku ew împaratore bi wî qasî çavbirsî be, çimkî hemû kauçoya Beljîkê dikirî. Li sala 1900 zayînî de kompaniya Dunlop ku êdî li cîhanê de bibû kompaniyeke herî mezin, biryar da ku tiştên din ên lastîkî jî berhem bîne. Û her wisa li ser lastîkên bo maşînan jî hinek proje hebûn. Lê li wan salan de maşîn gelek kêm hebûn, lewma kes nîgeranê lastîkên maşînan nebû. Tiştên wek topa golf û şîlengên avê li destpêkê de hatine berhemanîn û bazara berhemanîna lastîkan hêdî hêdî bo Dunlop tengtir dibû. Kompaniya Michelin li Fransê û Continental li Alman û li Îtalyayê de jî Pirelli geşe dikirin. Li Amrîkayê de jî kompaniyê B.F. Goodrich û Goodyear dest bi kar kirin. Birêveberên kompaniya Dunlop biryar dan ku ji wan pare nemînin. Lewma biryar dan ku lastîkên maşînan berhem bînin, bi taybet yekem lastîkên maşînên kêbirkeyan. Li wan deman de rêjeya maşînan gelek kêm bû, lê kêbirkeyên maşînan bi rê ve diçûn û gelek temaşevan jî hebûn. Bi vê sedemê kompaniya Dunlop bi xwe dibe sponserê maşînên kêbirkeyan û logoya Dunlop li ser tenîşta wan maşînan dide û ew kar bû sedem ku kalîteya lastîkan roj bi roj baştir bibin. Şerê cîhanê yê yekê dest pê dike û her ew yeka bû sedem ku kompaniya Dunlop li demek kurt de 10 qat geşê bike û mezin bibe. Hemî maşînên şer teker hebûn û hewceyî bi lastîkan hebûn. Lewma ji hemû aliyan ve daxwaziya lastîkan wek mencekê hate aliyê vê kompaniyê. Berhemanîna kauço li Kongoyê de bi hinek sedeman hatibû sekinandin ku ew yeka bû sedem ku kauçoya hewce ji Sri Lankayê bê anîn. Şer bû sedem ku geşeya kompaniya Dunlop wek teqîna bombekê mezin bibe û hinek kes li ser vê bawerê bûn ku hekî şer bi dawî be. Karê kompaniya Dunlap dê kêm bibe. Lê hizra wan şaş bû û dema ku şer bi dawî hat, vê kompaniyê geşeke din jî kir. Berhemanîna maşînan roj bi roj zêdetir dibû û Henry Ford bûbû sedem ku maşîn bi erzan bêne firotin û xelk bikarin wan maşînan bikirin. Kompaniya Dunlap bû yekem kompaniya berhemanîna lastîkan li cîhanê û rikaberên vê kompanyayê jî gelek bare man. Piştî şer, kompaniya Dunlap yek ji 14 kompaniyên herî mezin li cîhanê bû. Ew kompaniye bi qasek mezin û berfireh bû ku li çendîn welatên cîhanê de kompaniyên Dunlap ava kirin. Li vê serdemê girîngtirîn bazar berhemanîna top û raketên tenîsê bûn. Her wisa wan xwestin bi vê teknolojiyê li Hindistanê de kompaniya berhemanîna solan ava bikin. Birêveberên vê kompaniyê li ser vê bawerê bûn ku curên berhemên xwe zêdetir bikin ku hekî yek ji wan berheman li bazaran de nehate firotin, berhemên din firotina wan qazanca kompaniyê garantî bike. Berhema bingehîn lastîk bû, lê ji vê lastîkê gelek curên berheman berhem dianîn. Êdî kompaniya Dunlap ji hemû kompaniyan pêş ket û ew yeka jî bi vê sedemê bû ku birêveberên vê dizanîn çawa propaganda û reklamê bo berhemên xwe bikin. Wek mînak li kêbirkeya maşînan li sala 1932 an de Dunlap li vê kêbirkeyê de reklamên kompaniyê li tenişta rêyan de danî û bala hemûyan bo vê radikêşa û lastîkeke gelek mezin çêkirin û wek eywaneke mezin li ser rêyê danîn ku maşîn li jêr vê lastîka mezin re derbas dibin. Li ser vê lastîka mezin navê Dunlap jî li ser dinivîsîn ku li vê serdemê de reklameke herî balkêş bû û heta niha jî ew kompaniye vê reklamê bi awayekî modern dike. Lastîk bi kauçoyan dihate berhem anîn û bi qasa hewce jî li ber dest dibe. Heta destpêka şerê duyê cîhanî ku daxwazî bo lastîkan zêde dibe, lê kauço bi qasa hewce nayê destê wan. Lewma vê kompaniyê bi rêya lêkoleran hewl da ku meydaneke bingehîn ji neftê berhem bînin û li vê yekê de jî serketin û li heyama çend heyvan de êdî kauço bo her tim ji pîşeya lastîkan de cihê xwe bi lastîka berhemhatî ji neftê da. Madeyek ku gelek erzantir û gelek hêsantir dihate berhem anîn û lastîkên bi kalîteya gelek baştir ji vê dihatin berhem anîn. Şerê duyê cîhanî bû sedema geşeya zêdetir a kompaniya Dunlap. Piştî şer jî lêkoler û afirankarên kompaniya Dunlap berhemeke nû çêkirin. Berhemek bi navê Maxaret ku yekem sîstema ABS li cîhanê de bû. Ew stopa ku niha li hemû cihên cîhanê de heye. Kompaniya Dunlap ji geşekirin û berfirehbûnê dest hilnegirt û roj bi roj berhem û curên cuda ên berheman çêdikirin. Wek kincê melevaniyê û alavên din û li her berhemek ku lastîk tê de hebû, kompaniya Dunlap rolek tê de hebû û nirxa wan jî bilind bûn. Li deheka pênciyan de dewleta Brîtanyayê dibîne ku ew kompaniye berhemên xwe bi nirxeke gelek bilind difiroşin, lewma hizir dikin. Ma mada bingehîn bi wî qasî nirxa vê bilind e ku ew kompaniye nirxa berheman bi wî qasî bilind dikin. Lewma hinek kesan erkdar dikin ku lêkolînê li ser wan bikin. Li demeke kurt de ew lêkoler agehdar dibin ku kompaniya Dunlap digel kompaniyên din ên berhemanîna lastîkan rêkeftin kiriye ku nirxan bi bilind ragirin. Lewma dewleta Brîtanyayê ragihand ku ev yeka neyasayî ye û birêveberên kompaniya Dunlap bo dadgehê bankêş kirin û karek digel wan kir ku heta sînorê îflaskirinê ew paşxistin. Ew yeka bû sedem ku ji kompaniyên din gelek bare bimîne. Wek mînak li Amerîkayê sîmên pola li nav lastîkan de dianîn ku hem qahîmtir dibû û hem baştir kar dikir. Rikaberên kompaniya Dunlap gihîştibûne demekê ku li cîhanê de êdî lastîkên Dunlap bi başî nedihatine kirîn û neçar man nirxa wan lastîkan li bazaran de kêmtir ji berhemên kompaniyê din bifiroşe. Take tişta ku kompaniya Dunlap ji îflasê rizgar kiribû, cûrbicûriya berhemên vê kompaniyê bû. Li hêlekê de ku lastîkên maşînan bazareke wiha nebû, berhemên din bi başî û zêdeyê dihatine firotin ku dahateke baş bo kompaniya Dunlap hebûn. Li sala 1971 an careke din ew kompaniyê kete nav krîzan. Lewma kompaniya xwe digel kompaniya Pirelli ya Îtalyayê tev li hev kirin. Ew kompaniye jî li nêzî îflaskirinê bû. Pirsgirêkên kompaniya Pirelli, kompaniya Dunlop jî digel xwe dianî xwarê. Wek vê ku giraniyek bi pêyên vê ve girê bidin. Ew digel xwe dikêşa xwarê. Ew pirsgirêk û şaşiya karê birêveberê kompaniya Dunlop bû sedem ku li sala 1984 ê de ew kompaniye ku yek ji 14 kompaniyên herî dewlemendên cîhanê bû, pişkên xwe bi 100 milyon pound firot. Sê kompaniyên herî mezin ê berhemanîna lastîkan li cîhanê anku kompaniyên Goodyear a Amerîka û Continental a Alman digel kompaniya Japonî ya bi navê Sumitomo Tires li hev kom bûn û 100 milyon pound bo kirîna vê kompaniyê dan. Hekî niha hûn navê Dunlop li ser lastîkan dibînin, hekî li bazara Asyayê de be ya kompaniya Sumitomo Tires a Japonê ye û yên li bazara Ewropayê de kompaniya Continental a Alman berhem aniye û hekî li bazarên Amerîkayê de be kompaniya Goodyear a Amerîkayê berhem aniye. Êdî kompaniyek bi navê Dunlop nemaye, lê navê vê her maye û ji logoya vê niha jî tê mifah vergirtin. Ew yeka rast e ku Dunlop çendîn sal berî niha pişka xwe ya li vê kompaniyê de firotibû û tevî vê yekê ku li sala 1921ê de canê xwe ji dest dabû, lê piştî derbasbûna 100 salan hêj navê wî her maye û niha jî ev nav li ser gelek berheman de heye. Ew yeka gelek giring e ku dixtorekî veterîner anku dixtorê ajelan bi tenê bi vê armancê ku duçerxeya kurê wî bi hêsanî û rehetî rê here, hizra wî ew hemû tiştên baskirî li pey xwe anîn. Ew yeka dide xuya ku fikrek her çi qas ku niha biçûk tê hesibandin, hekî endazyareke zanistî li pey be, dikare gelek tiştan li cîhanê biguhere. Wek teqeya guleyek ku şerekê diqewimîne, an nivîsek an wêneyeke bi wate şorişekê li civakekê de diqewimîne. Û li dawî spasiyê li we dikim ku li torên civakî de me dişopînin û bi like, comment û subscribeên xwe hêzeke zêdetir didin me ku bikarin berhemên baştir, zêdetir û zanistîtir pêşkêşî we bikin.